Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana em îro behsa rizqê helal em bikin ku Xwedayê Teala heqê rizqê helal da dibê çi? Hezretê Resulullah aleyhissalatu vesselam heqê rizqê helal da dibê çi? Û li serê hikayekî jî wisa xweş tê ez ê bêjim înşallah Teala em ê jê fehm bikin. Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm da sûretê Beqara da ayeta 168 da wiha dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhen nasu kulu mimma fil ardî halalen tayyiben ve la tettebi'u hutuvatî şeytani innehu lekum aduvun mubin. Dibê ey gelî însana malê ku min ji we re aniye dinyayê ji ê paqijî wî ê helalî wî bixwin li gora şeytan hereket nekin ew ya nerekî we yê serîh e nerekî we yê bêlî ye li dû şeytan neçin dibêje. Di Qur'anê Kerîm da sûretekî din da ez ayetekî din jî bixwînim ayet pir in. Sûretê Maîde ayeta 88 da jî Xwedayê Teala wiha dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kulû mimma razaqakumullahu halalen tayyiben vettaqullaha ellezî entum bihi mu'minûn. Di vir da jî dibêje malek me daye ji malê helal, ji malê paqij, keda helal bixwin, ji Xweda bitirsin, piyê xwe bi dengekî bavêjin, dûrî malê heram herin, dûrî şeytan herin. Îca ew duakî heye piştî tesbîha gavak mer li mêj dike tesbîha da mer dibêje Allahümme la mani'a lima a'teyte ve la mu'tiye lima mena'te ve la yenfe'u zel ceddi minkel cedd. Dua ye. Yani gava ku nisîbekî nisîbe merva be kes nikare ve mani. Ku neyê merva be jî kes nikare bi zorê bike nisîbe merva. Muğire bin Şu'be Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam rivayet kiriye. Xweda ji wan razî be. Îca gelî temaşevana bawer bike hani Xweda di Qur'anê Kerîm de dibê Bismillahirrahmanirrahim le in şekertum le ezidennekum. Şükür bikin ji bûna ku ez nîmetê xwe zêde bikim. Bawer bikin nanê me teva têra me heye. Cilê ku em li xwe kin ê me teva têra me dora bedane. Solê ku em ê têxin piyê xwe ê me teva têra me hene. Em tu tiştekî ji vana jî xwe re nabin axîretê. Îca min goya ez hikayekî bêjim, ez ana vê hikayê bêjim, ser wê dîsa ez hinkî tişta bêjim. Ku çiqa xweş bi serê meriv dikeve. Dibe gencekî rokî di çarşikî da derbas dibe, dinere va tûrikî li erdê ye, radike tûrik dinere ku tije zêr e. Hema ecele wî tûrikî di nava çaketê xwe cilê xwe da fet şêre dibire kes min nebîne, dora xwe wa wa dinere na kesî wî nedî. Ava diçe dinere zilamkî ji wir da tê gazî dike dibe gelê însana, gelê Müslümana, Xweda ji we razî be, min tûrikekî xwe hinda kiriye, gelo kî ji we dîtiye, Xweda pêxember ji we razî be, hûn tûrikê min bidin min. Tûrikê min da zêr hene. Ev ya dilê xwe da dibêje, dibê tu bêje bi Xwedê min li erdê dîti, heyatê de nadim te. Îhtiyaca min bi van zêra heye dibê. Ev ya ji wir da tê, ev ya ji ava diçe, dîsa ev ya gazî dike dibê gelê Müslümana, em ehlê Xweda ne, em bi rêya Xweda da herin. Malê ku ne malê me be, em destê xwe dirêj nekinêkê, kî ji we dîtiye Xweda pêxember ji we razî be, hûn tûrikê min bidin min zêrê min tê de ne. Ev ya dîsa werhasil sê çar cara gazî dike, ev ya dibê here bi Xwedê tûrik neyê min e, min erdê dîtiye. û bi Xwedê belkî viya belengaz be, belkî deynî wî hebin, ka vî van zêrê wê çi bike jî Xwedê ez ê min bidim. Burada diçe diçe balê selam aleykum, aleykum esselam dibê heyra bi Xwedê ava vî tûrikê min dîtiye ê te lê ner ew li dibê. Dibê ê min e li gorî rîwayetê dibê 1000 zêr tê da bûne. Îca ew mêrik radibe derdixe. 30 zêrî dide viya dibe ev jî hediye ji te re ku te da. Me viya dibe heyra ku çavê min mal bûna min ê ji xwe tevî birina tevî ên bû te jê tune bû. Min daye te ew jî ê te. Ew jî dibe heyra ji xwe tev çûbû ez 30 zêrî dikim helal û ez didim te ji xwe re bibe. Neyse viya radike 30 zêrê xwe tê diçe pazarê pazara cî kola lê difiroşin berê kole hebûne. Ê tabî îro çawa di bajarê me de esnafê ku em van guvenmîş dibin hene ê ku rastiyê ji me re dibêjin esnafê cila jî ê gida jî ê wekî di jî û ê sixtekar ji xwe pirin mesela nî. Wê çaxê jî esnafê kola jî ê saxlem hebûne. Mesela gotiye vî kolê min îş pê nabe, vî kolê min îş pê dibe, vî kolê min durist e vesaire. Diçe nêreva gencekî wî difiroşin koleye. Herbê da zeft kirin, wî an nekirine xenîmet difiroşin. Xwediyê wî dibê evî kolê hanî merivekî durist e, ehlaqî xweş e, xerabiyê nake, ji sahîbê xwe re xayîntê nake filan bêvan. Ez difiroşim vî kolê min bi 30 zêrî ye. Ev ya hanê jî dibê wela ez jî ya marim vî kolê hanê bikirim û ez ê bînim ez ê me tevî hevdû îş bikin te belkî nanê ava me çêbe. Wî dikire wî tîne. Wî tîne bi hev re dişxulin weka bira lê dinêre, weka bi çavê kola lê nanêre, weka ewladê xwe lê dinêre, qet sînikle, qet ferqekî nake yanî. Tabii kole jî pir pir jê hez dike. Li balê jê re dua dike û paşê çi ciyê xwe razê jê re dibê ez eger yekî xayîn min kirîbûna, yekî zalim min kirîbûna wê hero li min xistine vî camêr ya Rebî tu bidî yekî. Ya Rebî tu bidî yekî ya Rebî tu jê razî bî yanî. Bi hev re ji xwe re îş dikin. Rokî bi hev re dertên çarşiyê wî kole hanê ji sahîbê xwe re dibê ya Seyîdî dibê ha wa hinek însan ji wir dan tên tu wan nas dikî vê dibê naxêr ez wan nas nakim. Ev ya dibê ez wana nas dikim ewana eskerê bavê min in ez kurê qral im. Di herbê de min esîr girtine û min firotine te min kiriye û ez pir jî ji te xweş im û ez pir jî ji te re duacî me. Yekî dinê min kirîbûna min birbûna cîkî dinê welatekî xerîb li min xistibûna filan. Îca vana muheqeq li min digerin bavê min wan şandiye li min digerin. Ana min bibînin ew ê bêjin bêje ez vî kolî bi 30,000 zêrî difiroşim. Ji 30,000 zêrî baqnotek jî kêm neke. Va eş te viya dibe heyra min te bi 30 zêrî kiriye a bira 40 zêr be de ji kara min te hewqaş min re îş kiriye ya dibe ana mal û milkê bavê min pir e dibê. Te hewqal min nerte dilê min ji te re dixwaze dibê. Wellahî dilê min ji te re dixwaze dibê bêje 3000 zêr dibê. Viya dibê tamam bira 3000 zêr be. Vana tên leqa ev tên selam aleykum aleykum esselam evana dibên kî tu vî kolî nafiroşî. Tabî nabêjin ku vî kolî kurê paşayê me ye ku wisa bêjin ma dibe ma bêjin viya bêje wela aha biha filan dibe wela difiroşim bi çiqas dibe 3000 zêr. 3000 zêr. Evana dibên Xwedê jê razî ya kolê te bira bike 30,000 40,000 50,000 zêr yanî ev xêr e tu dibêjî ew ra dibe qîma were. 3000 zêr û bidin min ez ê kole bidim me û werhasê berev didin dikin nakin evana ra dibin 3000 zêr didin yekê. 3000 zêr. Binê 1000 zêrî dî da mêrik, mêrik 30 zêrê dayikê biya pê kole kirî, kole firot bi 3000 zêra malê helal. Dama wî heye dama hikayê. Tê malê neyse zeman darê da diçe viya dibe xortekî tam hek wextê zewaca wî tê zelamekî parî navsere heye em bêjin ji sinfê extiyar e tê jer dibe birakê min dibe wele qîzkî li filan derê heye pir qîzeka paqij e temîz e entîke ye hela şêr e bavê rehmet kiriye û bi Xwedê tu bixwaze me ji te re bixwaze me dibe bira be diçin wê qîzê dixwazin dawet dikin nîkah dikin tînin malê sero dikere yanê qayde te dî qîzik ku ji mala bavê xwe diçin cihêza bi xwe re dibin. Îcar wekî ku wan cihêza vedikin zilam jî rû derê falan kîsikî dertê zilam radike wê kîsikê dinêre ku zêr tê dane ji pîreka xwe dipirse dibê ev çi ne çi zêr in Tabii tê aqilê mêrik ku vî kîskî eynî li çarçeyê dîtibû dayê viya dibê qîzik dibê wela vê vî kîskî anê dibê kîskê bavê min bû. Bavê min 1000 zêrê xistibû zikê vira. Gotibû qîza min ev ya malê te ye û bira daîma bi min re be xwe tê ku tu bizewicî ez ê bidim te viya. Ev ya ji kîsê xwe ez didim te. Îca bi Xwedê rokê hinda kiribû li çarşiyê û yekî dîtibû dabû bavê min, bavê min jî 30 zêrî ji wî derxistibû dabû wî mêrikî. Di vir de 970 heb zêr hene. Ku wiha dibe zilamê wê dikene, jinik dibe tu çima dikenî? Ya dibe wellahî dibe ew xort ez im dibe. Dibe wellahî wan zêra min dît. Ewil bavê te gazî kir, gazî kir dibe min dikî oneke paşê min got wela ez ê bidime kê min dayê 30 zêrî da min. Min çû pê kole kirî, paşê mî kolî em bi hev re xebitîn, me mal û milk top kir. Xwedê min kole jî bifirot 3000 zêra û binê wî 1000 zêrê tûrik min dîtibû ew jî gihîşt min. Wê çaxê ku min bayne wî tûrikê wê bi heramî bûna, îro bi helalî gihîşt min. Îca gelî temaşevana me çi kir em dûrî şeytan herin. Em dûrî faîzê herin, em dûrî qumarê herin, em dûrî araqê herin, em dûrî emrê Xweda herin, em li gora emrê Xweda herin. Wellahî ku em helalî bişixulin, awa çawa viya wiha gihîşt wê derê em ê jî bigihîjin cîkî. Dibe ku her kes zengîn nebe, dibe ku her kes xaniyê wî, taksiya wî, mal û milkî wî, erdê wî çê nebe. Dibe û wê çê nebe jî çunkî tev axa bin, wekî îşê din bike. Ger hinek zengîn bin, hinek feqîr bin, denga Xweda ev e yanî. Ema em bi helalî bişixulin, Xwedayê Teala ku helalî be bereketê dixêkê. Em muhtacî însanê nemerd em nabin. Ew ê huzûr di mala me de hebe, huzûr di canê me de hebe. Ema gava ku heramî be, wellahî wê zû jî heram mal. Allahümme la mani'a lima a'teyte ve la mu'tiye ma mena'te ve la yenfe'u zel ceddi minkel cedd. Heta Resulullah daîma piştî li me jî vê duayê kiriye. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emantî Xweda bin.